Li seranserî herêmê bînerên hêja di çarçova vê yekê de çalakî têne lidarxistin. Lê li kêlek wê yekê jî gelek gavên xweş têne avêtin. Ji wan duh li Qamişlo wêneyên jinên têkoşer hatibûn xêzkirin. Ka bi hev re nas bikin bê kê ev wêne xêz kirine, li kîjan deverê ye. Agahiyên berfirehtir li gel nûçegihana me Sara Hesen ku niha bi awayekî rasterast ji naveresta Qamişlo li gel me ye. Sara silav bo te. Dixwazim nas bikim ev wêneyên jinên tekoşer li kîjan deverê hatiye xêzkirin, kê ev gava han avêtiye û ew jî di çarçova 8ê Adarê de yan na? Belê bîrten dema te jî xweş be ji xwe di doh him belediyê yane bije him şaredarî û grûpa Orkê dest bi pêngavekî gelekî xweş û bedaw kiribûn û bi taybet bi nêzîkbûna 8ê Adarê de bi vî yekê îro yanê em dibînin dîmenên ku hatine xêzkirin jinên ku di dîrokê de tekoşîn kirin li hemberî zihniyeta baviksalarî û ji xwe em ji bîr nekin ku 8ê Adarê roja têkoşîna li dijî jina ye ku li hemberî jin li hemberî hemû cureyên tundî û qirkirinê têkoşînekî bêhempa dan meşandin. Bi vê yekê ji yekê Adarê de rêzeçalakiyên ku hatine destpêkirin bi vê yekê jî îro li doh li li ser dîwarên di 12 melebê 12 Adarê bi vê yekê îro hem 8ê Adarê nivîsandibûn û hem di heman wextê de ev jinên ku li hemberî zihniyeta baviksalarî li hemberî zihniyeta ku ew qasa sal li hemberî wê jin tekoşîn kiribûn bi vê yekê dîmenekê gelekî xweş û balkêş çêkiribû rastî jî bi vê yekê ev dîmen bi destê jinên ku rastî jî hatibûn xêzkirin ji hem em bêjin şaredarî him di heman wextî de jî em bêjin grûpa Orkîd yê ku berî demayekê hem yanî em bêjin dîmenên Şehîd Ziyad û hevkarên ku bi hev Şehîd Ziyad re alîkar bûn ku di şer de berxwedan hem wir de jî nivîsandibûn, xêz kiribûn di heman wextî de di vê yekê û hem şaredarî berî demakê jî keziyê ku çawa jina Kurd keziya jinê Kurd dîmenê wê jî danîbûn. Bi vê yekê rastî jî yanî têkiliya me bi şaredariyê jî hebû, têkiliya me bi grûpa Orkîd re hebû. Ji xwe doh ev dîmenana hatin xêzkirin. Yanî rastî jî bi xêzkirina wê bi vê yekê dide nîşandan bi hatina 8ê Adarê û roja ku jin li hemberî her tiştî tekoşîn kirin û serî hildan li hemberî zihniyeta baviksalerî gotin tekoşîna me wê berdewam be heta ku azadiya xwe misoger bikin. Bi vê yekê rêzeçalakî yek ji van jî ev çalakiye ku li em bêjin meleba 12 Adarê yê ku cihê dîrokî tê naskirin, cihê ku Kurda lê tekoşîn kiriye, keç û xortên wê bi vê yekê li ser dîwarê wê ku 8ê Adarê jî û him jinên tekoşer yê ku berxwedane xêz kiribûn bi dîmenekî gelekî xweş bi vî rengî mero dikare bêje ev rêzeçalakiyên ku 8ê Adarê hîn ji berdewam in ji bo heta rojê 8ê Adarê ji çalakî berdewam in. Belê. Gelekî spas dikin û çekana me Sara Hesen li gel me bû. Malî ava te hewl da agahiyên berfirehtir di çarçova xêzkirina van wêneyan de li gel me biparve bike. Gelekî spas dikin.